Temaşevanên Televîzyona Rojava dema we xweş bê ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê min yê rêzdar Cîhan mijara xeleka bernameya me îro wê li ser xwendineke dîrokî di pêwendiya navbera pêkhateyên li Sûriyê de. Ji xwe mêvanê me jî mamoste û dîroknas Bradost Mîtaniye. Mamoste em gelekî dilxweş in bi hatina te û beşdariya te dî xelekê. Û ser çava mamosta Gulal ez jî kêfxweş im. Serkeftinê ji we dixwazim. Belê mamoste em ê li ser kûrahiya pêwendiya dîrokî di navbera pêkhateyên Sûriyê de bi taybet di navbera Kurdan û Durzî û Elewiyan de. Lê belkî Kurd û Dirzî belkî taybetmendîke wiha bê. Kerem bike. Spasiya te dikim bavê Raman. Rastî babeteka gereke were naskirin û mixabin ev babetê hene gerekî hetên nixumandin û windakirin. Yanî ji dêla ku têkilî werine xuyakirin di neqeba wana de, peywendiyê wana yê çandî, yê olî, yê ramyarî mixabin desthilatdara kiriye ku bûna mixabin nakokdarê hevdû. Lê ew bi xwe di rastiya xwe de bi taybet gelê Mezopotamya û em zanin ku Sûrî jî beşeke çanda Mezopotamya. Gelê Mezopotamya bi kesayeta xwe ve bi baweriyê xwe ve gelekî nêzîkî hevdû ne. Wextê de em gelê Mezopotamya ji wana jî gelê Kurd e. Mamoste ser Sûriye, cografiya Sûriyê bi tevayî weke roja îro tevlî Mezopotamyê dibê Parek ji. Parek ji wê ya. Parek ji wê ya bi taybet vêce gelê Kurd û pêkhatên me yê olî mîna Êzîdiya, mîna Elewiya yanî navê bo Elewî û mîna Dirziya. Belê. Wextê min dîroka wa lêkolîn dikê min bingeha wa dibînê ku yeka tenê ya. Lêkolînvanên bêalî jî û lêkolînvanên pispor jî vê rastê hatine xuyakirin. Lê em bibêjin nav gelê me yê Kurd e mixabin lêkolîn tê de qels e. Tê de qels e nehatiye zelalkirin lê bi hesta xwe tê de nav miletê me yê Kurd hestê wana nîşan dikin ku ji dirziya hez dikin, ji elewiya hez dikin, ji êzîdiya hez dikin. Ev xuya ye ji wê bingeha dîrokî ye. Lê rastî zelalkirineka xurt jê divê. Yê yê ez karim bêjim yê ku xweşik ser vê rewşê rawestayî û û lêkolînkî û zelal kirî Ronakbîr Ocalan e. Bi taybet di pirtûka xwe ya Manifesto ya Demokrata Şehristanî de û eyn di rûpelê 254 de ye jî dê xuya kirin ku koka êzidiyetê û koka helewiyetê yanî elewiyetê koka wê zerdeştiya kevnar e. Zerdeştiya kevnar e. Û bi rastî jî Wextê em holê lêkolîn dikê ev ber çavê me tê xuyakirin ku Helewî jî û Dirizî jî û Êzîdî jî û Kakaî û Yarsanî û Şebek û Ehlilheq ev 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 olê ev em karin bijîn ol ne rê ol ev xwe ol in koka xwe de ol in hemû koka we yek e. Û wextê ku em têne Lêkolînvana jî digirin lê lê hindik in. Çima hindik in? Rejîmê desthilatdar hemû winda kirine. Ew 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 jê der winda kirine. Di nav dewleta Îsraîlê de cihana wilo lêkolîn hinekî asta xwe tê xuya kirin. Ji wa heya Ewz Ewz navîna Ewza Ewz el Mûc û lêkolînvanekî dî heya Doktor Hayek lêkolînê xwe di zanîngeha Heyfa de paya kirine û gotine em em DNA DNA birayê me yê dirzî me lêkolîn kiriye derketiye koka wa ji ku dê koka wa ji navbera çiyayê Zegrosê û çiyayê Agirî ya herêma çiyayî ya û dibêje lewra jî Ev xwendina hinekî belgekiriye mamosta. Belgekiriye di pirtûka de lê tehlîla DNA a kîmyayî li ser. A wa wa gora DNA kîmyayî çêkiriye û gihane wê rastiyê koka wana ji navber ji herêma çiyayê Zagros û çiyayê Agiriya û bêje lewra jî çanda wa jî çiyayî ya. Weka çanda Kurdistanê yani wilo gotina. Belê. Çanda wa jî çiyayî ya weka çanda Kurdistanê. Ji xwe vê wextê em werine birayê me yê dirzî û mêzên ka çawa çêbû jî rast e vê taliyê bi alîkî weke bêje rêxistinî, ramyarî yan sazûmanî bûwe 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 kirina rêolek ew bi xwe ol e bi rastiya xwe ol e ol e lê kirina rêolek ji ji misilmantiyê. Tu werê wêna jî. Wextê ku pêş ketiye û ava bûa dîsê yê ku ava kirin her ne paşnavê wa ji çanda Kurdiyê têne. Niha mînak Mihemed Silêman Mihemed Silêman Wek mal ala mala Cen Bulat. Malbata Cen Bulat. Paşnavê wî Mihemed Silêmanê Derziya. Kula min paşnav ez paşnav derêxin. Mihemed Silêmanê Derzî. Çima derzî? Heta gotina derzî jî ji dirûtinê hatiye dibê karê dirûtinê dikir. Yanî terzî. Ev jî rast niha birayê me derzî qîma xwe vê gotinê nayên dibêjin ne bê gotina derzî yanî mêjî derzî ew bêjin bê mêjî derzî yanî raman şehrezayî me re peya bû. Mêjiyê me ser derzî dîse gotina derzî ji kurdiyetê ya. Elî Hemze heya Eliyê kurê Hemze heya ew jî çi ya Smoqiya. Smoqî em zanin gotina Smoqî jî gotineka eşîreka Birayê ya Êzîdiya. Û heta ev gola me ya Xatûnê Xatûnî herêma Hesekê ev xwe gola Smoqiya ya. Yani cihê Birayê me Êzîdî bû. Bi vî rengê henê ew di strana Dirûşa Ebdî gola Smoqiya. Belê belê rast. Ev Behaedînê Smoqî bû. Elî Hemzayê Zewzanî ew jî şîrovgerê Ola diriziyetê ya. Şîrovgerê Qur'anê ya lê şîrovgereke taybet jê re daye xuya kin ew jî zozanî ya. Yani tilva tilva meyzênê çima zozanî ya, çima simoqî ya, çima derzî ya ev jî çanda Kurdiyê jî. Ew bi xwe bêje kengî bi rêxistinî ava bûna dor hezarî hezarî heta 1028 di dema Fatimiye de. Çima û heta têkiliyê wa jî bi birayê me Şîa re hene û taybet birayê me Elewî re hene. Bi rêola Îsmaîlî re ya Îsmaîlî re. Taybet. Taybet. Û em zanin ku rêola Elewî jî ji xwe tê lêkolîn dikin hal Bakurê Kurdistanê bi milyona Kurdê me Elewî hene û Kurd in bi tutalê xwe ve bi rêzikê xwe Herêma Dêrsimê bêtir. Herêma Dêrsimê weke te gotî tev Elewî ne. Lê ew xwe negotine Elewî ye. Dibê ku ew beriya Mislimantiyê ne, em vê jî bînin. Me got ol in, me negot rê ol in, lê hatine bûne rê ol mixabin. Hineka bi zanebûn ev yeka kiriye, ew xwe ol in. Beriya Mislimantiyê ev Elewî hene. Ev Elewî dibêjine wa Helewî di nava Kurda de. Wextê tu diçê Bakurê Kurdistanê Kurd in, çanda wa Kurd e û bêhtir bandora Mîtraiya û Êzidiya û Zerdeştiyê li wan heye. Dema ku hatine Sûrî, Bêjne min desthilatdarê desthilatdarê Ereb rejîma taybet Be'es kirasekî Erebî li we kirin. Yanî gotinek heye Ezedîn Mistefa Resûl me bi xwe dengî kiriye. Got ez û Mam Celal em çûne mala Cemîl Esed got Cemîl Esed gotiye koka me em Kakaîn em Silêmaniyê ne. Em Kakaîn em Silêmaniyê ne. Yanî nîşana çi ye? Nîşana got rastî ew me got hevrayê me yê Dirzî beşekin Îsmaîlî ne ji Elewiye û me got na Elewî jî koka wa dîsa ji Kurdistanê ya dê nîşan kirin ku nêzîkatiya di neqaba wa Kurda de gelek xurt e. Lê mixabin di alî siyasî de mamoste bibora li vê dê te bibirim ji ber di alî siyasî de Elewiyan ti xebat û kar û ti ta mûkir lêhatin ji bo netewa Kurdî tiştek nekirin. Hemû sûcê desthilatdariyê û berjewendiya Mamosta Bavê Raman mixabin desthilatdarî dihêlê ku yek xwe ji çanda xwe dişûyê, xwe ji hestê xwe dişûyê, xwe ji netewa xwe dişûyê ber berjewendiya xwe diçin. Hezar carî mixabin desthilatdara Sûrî dema rejîma Baas da mala Esed bû û camêra Elewî bûn ne. Elewî bûn vêca xwe li kurdiyetê û xwe li helewiyetê xwedî nederdixistin. Belkî carna niha me gotî wextê gihabane Kurda devereka teng de wilo ne devereka serragihandina siyasî de ba ev rastiya ba da ba xuya kirin. Lê mixabin wa wextê carna mamoste ne watî dihatine nama herêma me ya Cizîrê jî me jê vira digot me digot xûna we ya Kurda ya. Tibî we ya Kurda ya. Nermbûna we ya Kurda ya. Me ji ware digot jî. Ez Kurda dikir jî lê wê desthilatdara wa kir ku mixabin kîl xwe kom kiribana hema ew hêza xwe xurt kiribana û li wê çand wê kevnetora rastiya xwe xwedî nederdikevin. Hemû sûcê siyasetê bû. Belê. Mamosta belê niha mesela em bibêjin roja îro pêkhateya Dirzî û Elewiyan mesela em bibêjin tiştekî wek wek hevî di navbera wan de heye mesela em bibêjin ji aliyê ew paşmawê çandî û giyanî ruhî di navbera wan Kurdan te roja îro tiştekî wisa me ye wek em bêjin xalên hevbeş di navbera wan de. Mamosta ew xwe di kûrahiya xwe de heye. Mana me got wextê ku bi rêxistinî. Derziyet ava bûyî piştî ji Başûrê Kurdistanê hatî di dema Fatimiya de bû. Û Fatimî şîa bûn. Fatimî bi xwe şîa bûn, ne sunna bûn. Yanî em neçar man behsa varê ola bikin. Û û gelekî Fatimiya bandor bûn. Heta El Hakim bi Emrillah dikirine pêxemberê hefta yê yê ku Xwedê ew paya kirî. Û li cem wana jî weke meselta Mehdiyê ku xelk li bendê Mehdiyê muntezir wî hakim bi emrillah dibê ew jî ê xelkê rojekê wê xelkê Mehdî muntezir weke bêjin wê sitemkariyê xilas kî. Di koka wa de yek in lê mixabin desthilatdara siyasî ya ku ava bû ew yekîtî niqaba wa de neda xuya kirin. Ev xwe di koka xwe de yek in weke niha me gotî nêzîkî Elewiya, nêzîkî Êzidiya, nêzîkî Ersaniya Ew ew çand in, ew kevnetorî ne lê siyasetê mixabin xira kir. Dema desthilatdar nû de ez karim bêjim rejîm hema digo rêolgirtinê taafiyetê paya nekin. Yekî neyro behsa mafê xwe bikê. Ew ew di rastiya xwe de dirzî hene, çandek in, zengîn e, rengîn e, wekî Tirkiye çanda Kurdî û li Sûriyê de rengîn e, çanda Elewî rengîn e. Yanî ev rengîbûna va çandê ha Çanda Sûrî geş dike, çanda Sûrî xweş dike weke gulîstanekê bi gelek gul û û meynok. Lê desthilatdariyê ji ber xatirê ku desthilatdariya xwe parêzê ev çanda hemû Belê mamosta niha pirsek tê kirin bi rastî yanî ana em bêjin wek em bêjin ola êzdayetiyê ta astekê xwe parastin di aliyê mêjên xwe de di aliyê wek rêwîtiyên xwe de ew edet û teqalîdê xwe de ew hemû. Bêjin wek Durzî û Elewiyan ta kîja radeyê xwe parastin. Bi rastî jî ana goyê ku mirov wa dibînê dibê ti cudahî navbera wa û Ereba tune. Bi taybet Elewî ji xwe lê Durzî belkî hinekî cudahî mabê. Belê. Dana Durziya xwe parist, xwe parast. Lê vê taliyê wextê ku eşîreke Erebî ya li navê Benî Marûf, navê Benî Marûf na, wê dikine Ereb û xwe henek xwe wê ve girê din. Pêwendî di navbera Benî Marûf û Dirziyan de. Ez vê ez vê birayê xwe re dibêjim. Henek ji wê eşîra ku xwe dikê Ereb tevlî wa bûn û ragihandina desthilatdara arî wê kir ev Benî Marûf ser wa paya kirin. Lê ev xwe di koka xwe de Dirzî ne heme Benî Marûf tenê ne. Êzîdiya û Ewdey. Ah. Wilo eyn. Belê belê a dikarê bê nava de ew belî kirin lê ew xwe dirziya karî bi xwe parêzê. Aliyê herê herêma xwe paristin, çanda xwe paristin, civaka xwe paristin, tûtalê xwe, rêwrismê xwe paristin. Dirzî heta bi hêzekê. Dirziyê wextê desthilatdar em niha çima bi şoreşê rabûn dirzî? Çima berxwedan kirin? Ji ber naxwazin bihelin ser destê vayê ku vayê hatina hikûmeta nû ya xwe dikê sina. Hatin ku bihelin wê berxwedanê kin wê xwe qir jî kin gelek car qirbûn û kuştin hatiye serê wa jî her wa xwe paristiya. Di dema Osmaniya de jî mafê otonomî ji wa re hebû. Xweseriya demokrat ji wa re hebû. Fransî hatin dewleteke biçûçik ji wa re ava kir. Yani ev çi ye? Nîşana ku xwe diparêzin heta baweriyê xwe diparêzin, baweriyê xwe diparêzin. Di nava de rêgezek ji rêgeza wa ya serkeftinê razayî yan nepanî yan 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 nehênî sirriyet sirriyet. Ew sirriyet weke birayê me te behsa êziya kir ew sirriyeta wa dihêlê ku wa biparêzî. Çanda xwe, baweriyê xwe zû zû ji xelkê re paya nakin. Heta tevlî tevlî olê dijî nabin û heta zû zû qebûl nakin xelk tevlî wa jî bê. Nakarin xwe parêzin. Ji xwe ji vî alî aliyan meselê zewacê ma zewacê ew çênabe wek ew çênabe wela êzidiya. Lê mixabin birayê me ya Elewî nikarin xwe parêzin. Û sûncê çi bû? Min xwe gazinê Elewiya bihîstina Elewiyê Sûrî. Gazina wa ji kê bû? Digotin sûncê desthilatdar rejîmê ya. Rejîmê em kirine qurbanî ji berjewendiyê xwe re. Bê rejîm niha xelkê digot dewleta Elewiye na dewleta Sûrî Elewiye lê bi rastî Elewiyetê gelek gerew da. Elewiyetê hevdû berda weke çandê hevdû bi ser destê wê rejîmê wê desthilatdarê û lewra vêca hêza wa jî nexwert bû. Ma komkujî nehate serê wa li peravê li sahil komkujî hate serê wana nikarîbûn xwe ji xwe biparêzin. Çima nikarîbûn? Hevgirtina wa qels bû wê hikûma wa hikûmetê nû ya ku 52 sala ka 60 salî ma li wa xwedî nederket xwe yani wê hikûmetê nehişt hevgirtin nava de çêbê xweşik nehişt nojdar û tixtor nava de çêbê nehişt xwendevan xwe hemû kirin hema efser û dabit û leşker deqena desthilatdara xwe bi wa meşênê lewra herkî pêşa nexwe wela dirzî xwe paristin ew jî weka birayê me êzdî û lewra vêca dirzî jî komkujî jî hatine serê wa kuştin jî hatine serê wana qirkirin jî hatine serê wa ser xatê wê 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 baweriya wa û xwe parêz namînak li li gundê Lozê li gundê Lozê. Li Idlibê ser destê Cebat Nasra komkujîk çêbû heta serê Dirziya. Wekî dema Hafız Esed de, dema Beşar Esed de dîsa tembeleke xwekujî li Swêda dîsa mîrekekî wayê yê ku dibêjine aqil feqîr û pakrewan xistin zî xwe nava tepaqandin. Yanî va Dirziya gelekî xwe li ber xwe daya û xwe paristiye jî. Belê rast. Belê mamosta niha wilo sualek pirsek wilo berova jî li gel hev. Aniha em bibêjin pêşengên rewşenbîrî, pêşengên hişmend ji ji her van pêkhateyan di di dîrokê de di pêvajoya dîrokê de wisa wilo pêwendî navbera wan de bû rolek lîstin di aliyê em bibêjin di aliyê çespandina mafê wan de di aliyê girtina navbera her sê pêkhateyan. Yan tenê jî wisa ma Durzî dûrî Kurda bûn, Kurd dûrî Elewiya bûn. Ji xwe Elewî di demekê de ku desthilatdarî ket destê wan de ji xwe li ser mafê Kurda mikur nehatin. Bawer ke mamosta ev ser vê pirsa te yanî nûka îro weke bêjê bîra bi dereceyê tê kolandin. Nûka ew pêwendî ya roşenbîrî îro nûka gereka dest pê bikê. Ji ber çimanê ji ber neme ku wa desthilatdara têkilî qut kirin. Kesî newêrî û ne behsa netewa xwe bikê ne behsa ola xwe bikê. Cihê de hikûmetê tewanek bi wa vedikir û qirkirin bû û zindan bû. Ez karim bêjim di demê beriya Osmaniya wa de belkî hinekî ew ew demokratiya olî yan rê olî yan ya ramanî hebû. Di dema Memalîka de û dema Selahedînê Eyûbî de nexasib. Niha got tê dema Selahedînê Eyûbî azadîka raman xurt li cem wî nehebû. Û rast e ji dîsa mixabin di wê demê de te dî Selahedîn Eyûbî em bê neçar em va got nabên Sinnî bûne û û ketina dewleta Fatimî hingî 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 ket û ne Selahedîn Eyûbî ew dewlet şikand. Neşikand. Tu werê dîrokê wextê li adet bi emrullah zeabû kesî cihî negirt û bi demê re milet her Selahedîn Eyûbî kir û kira kira serokê xwe lê dîsa birayê me yê Şîa kirine gunhî wî ne. Lê wilo jî dîsa Selahedîn Eyûbî dilovaniya wî li ser wiha bû û bi taybet niha em behsa bûyerê bikin ser ser derziya heta serok erkanê Selahedîn Eyûbî di cenga Hutînê de yekî durzî bû digotinê Ebû Lêl yekî durzî bû wilo têkilî bar dikin. Di wê çaxê de têkilî hebû nirx û qedr hebû lê wextê ku Osmanî hatin em zanin Osmaniya ew jî Tirk bûn û Osmaniyat peya kir û wela Ferensî jî dema Ferensiya jî baş bû hat mafê mafê re ola dawa tedî dewleta çiyayê Dirûz ava kir dewleta Avê ava kir dewleta Helebê Şamê ava kir yanî demokratîkeka navendî bû lê vê jî desthilatdara hatî ya piştî wan taybet dema Cenab Abdulnasir û vir de Ji 58 û vir de ew dikirine wela parçebûna Sûrî. Ew dikirine qelsbûn Sûrî. Yani weke niha şilon em dawana navendiyê dikin û pêkhatên me yê li Sûriyê dixwazin mafê xwe bi kar bênin û dawa navendî dikin ev rejîmê nû li ber nayê dewê dikine parçebûn. Hingî wa jî kire parçebûn. Belê. Mamoste bi rastî tiştek tê de balam aniha madem kî durzî bi xwe di koka xwe de ne ereb in. Ji bo çi dibe çiyayê ereb Cebel Ereb? Ji bo çi? Wey saet xweş. Navî ne çiyayê Ereba. Navî çiyayê Dirûza ya. Di dîrokê de çiyayê Dirziyayê navî ne. Çilo navê Qamişlo kirine Qamişlî, navê Girkêlêgê kirine Mabedê û bi vî rengê Ereb kirin û hatina demografî bi zanebûn ser mileta peya kirin wilo ser çiyayê Dirûza jî peya kirin. Navî ne çiyayê Ereba ya. Navî çiyayê Dirûza ya. Dirûza ya. Lê ev ji hinek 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 bi xwe ji pêkhateyên Dirzî bi xwe Vî navî bi kar tînin û dibêjin Cebel Arab. Belê belê ew ew Weke niha Kurd ji me re dibêjin bi terorîstiyê dibê qehtaniyê. Kurdan me jî dibêjin. Wila ew wisa. Şevî civatekî. Lê di alî fermî de gereka em bibêjin gereka durzîn wisa nebêjin. Gereka nebêjin. Şevî civatekî bêkî digo mabedê. Mixabana dilê min hotê şê. Yani dibêjin ebê çanda stemkariyê cana dirûnê sera da. Serê mileta da. Mamoste bi rastî te ana te te go ev rejîmê wilo kir. Ana ev ev koçerên dora derdora Swêda ku ji wan bêjin Bedu bi erebî dibêjin dibê ew ew rejîma Hafiz Esed rejîma rejîma Be'es ku hat ser bo ket bêje desthilatdariyê dibêjin dibê we ew Bedu anîne wir ji bo xatirê guherîna demografî di herêmê de. Rast e mamoste. Rast. Ev yek jê ye ew jî. Ebeden ew der ne cihê wa ye û ne xaka wa. Çilo Mexmûrî aniye nav me, heyn ew jî Mexmûriyê Swêdan e. Û ha niha dîsa rejîma ew bi kar tayîn de qina guhartina demografîk dûr de pêk bênin dijî birayê me yê Dirzî. Û heta îro berdewam in û desthilatdara nû jî mixabin ya ku niha hatî dîsa ew kesê bedû bi kar anîn ji bo xatirê armancê xwe yê berê bi cih bênin. Lê weka kurdê me gotina geya di bin kevira de namênê war ne ewa ra ji geleka ra. Yanî ew guhartina demografî biçûk biçûk qels dibê û serkeftin. Dibêjin war ew war e lê buhar ne ew buhar e. Ji war e ji war e bihar ne ew bihar e. Ji me re bihar bihar e. Ji war e ne ew bihara wa ya. Ser nakemin di guhartina xwe demografî. Ez lewra encamek ji wa encama ew ew erebê yê Çorpistanî yê bedû gelek ji wan ha ji Swêda derxistin. Swêda derxistin. Erê rast. Yani rastîk divegerê di dîrokê de. Ji ber ku Îbrahîmê Dirûz gereka xaka xwe parêzin, bawerî xwe parêzin. Tu dibêjî aniha wê wek guherînek lêvegerek çê bibê ji aliyê Durziyan ve ku li koka ola xwe vegere. Ew tiştê ku beyanî derbasî nav bûye ji nav rakin. Ez dibêjim. Ez dibêjim piço piço mêjî zelal dikin wê wê erebkirinê û yani wê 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 olkirina bi kotek ser wa ferz bûyî niha wê dirakin û bîr dibin û şiyar dibin û ev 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 rihspiyên wa yê dibêjin wa aqil ev na vê yekê zanin û bi taybet ez dibêjim Wê kurdiyetê jî vegerin. Ez wê jî nîşan dibînim. Û nîşana ku îro mezinê wa Te roja îro û hikmet hecirî û yê dî wê dî û hawara xwe digihîne Kurda, hawara xwe digihîne Hêza Sûriya Demokrat û îro bi dengekî dibe egin dibêje Sûrî divê ne Komara Erebî bê, bê Sûrî Komara Sûriya Demokratî bê û dibakina General Mezlûm û dibakina Hesedê Ev nîşaneke ku şiyarbûnek tê de heye û serkeftinek Lê xuya ye wek metirsiyê li cem we heye naxwazin zû zû derxin ku bibêjin koka me Kurd in. Ew jê re divê. Ew jê re divê. Destpêkê divê rayê olî were xuya kirin, çandî were xuya kirin, yê kevnetorî were xuya kirin. Ew geş bin. Niha tu li wan meyzênê zilamê wana şaşkê wa, rihê wa, simêlê wa Îbrahîmê Êzîdî na. Na divê ev werê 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 xwertkirina ba. Tu dayika dimeyzênî tu dayika Ew jî çekê wa çekê wa çekê Îbrahîmê Kurd e taybet yê Êzîdî ya. Rast. Tu li qîza dimeyzênî wextê wênê xwe digirê serê xwe girê didê hepiriyê dideynê dismara spî deyne tu dimeyzênê qey ji gunde gundê Kurda ya. Rast. Ev çend divê werê xwertkirina qama me wana da. Ji ber xatirê çandeka şaristaniyê jî û mirovahiyê jî mirovahiyê jî û sûda wê civakê re jî heye. Civakê rast e dagirkera û stemkara em jê dûr kiribin lê sûdayê dibîne gerek em lê vegerin. Bi demê re ev wê lê vegerin. Ji ber rastîkek tê xuyakirin û ragihandin jî xurt bû û îro rola Kurda jî xurt bû. Û heta ew qirkirina ser Îbrahîmê Êzîdî de jî kêm dibê, azadî nava de jî xurt bû û rastî Kurd û çanda Mezopotamya îro bûye hêz. Wextê wê bûye hêz wê karibê we encama jî pêk bînî. Û vêca çi pêwendî niha wê rojê mamostekî hêja li civata me bû digot min got gereka terê Swêda gereka terê Palavê ji bo vê dîroka ku te nas kirine xela tu ji wara pêşkêş bî. Hena li herêma me ji xwe re Yekîtiya Rojnameyê me kire xebatek Ku em bigihine va kesê birayê me yê Dirzî û Elewî em vê çanda hena wa de bidin xuyakirin. Yanî divê divê were xuyakirin wek em gotî bîra bi Dirziyê were kolan yanî ev rastiya vê ne heye. Bije camê re xwe nebînin. Divê pejirandin hebe mamoste ji aliyê Dirziyan ve ku dema mirov ji war bibêje koka koka û Kurd in û dîroka wa ev e. Divê wê hebe lê jê re xebat be rastî destpêk jê re divê. Li ber çimayî niha hate xuyakirin di Sûrî de çarenûsa me wa yeka hate xuyakirin. Ji xwe dixwest bi rastî vê pirsê ji te mamosta. Yani em ê bêjin ev ev xalên hevbeş di navbera Kurda û pêkhateyên Elewî û Dirzî û Kurda bi taybet Dirzî û Kurd wê di paşerojê de bibin bingeh ji bo hevgirtinek siyasî û rolek siyasî di hindiriya Sûriya nûjen de bilîze. Ez bê dest pê kiriya. Niha dest pê kiriya. Weke dîsa niha min gotiye ez dubare bikim. Ji ber me dî çarenûsa me yek e. Ji ber qirkirina ku tê serê Kurda sedema wa çandî ye û hebûna wa ye. Qirkirina ku îro tê serê birayê me yê Elewî sedema wê çandî ye û kesayeta cidaya ji ya desthilatdara nû wero birayê me yê Dirzî jî û neteweyê me yê dî jî neteweyê me yê dî jî ne hema ew tenê jî Çerkesî hê hena nexuyana. Ermenî hene, nexuya hene. Heta bi Tirkomana heye rast e, rast e Tirka hinekî pişta wa digirin lê ew jî niha nexuya kin dawa çanda xwe kin. Vêca mademî çarenûsa me yeke bi taybet ya me kesê gelê resen yê Mezopotamya çarenûsyeka û êrîşa li ser me heman êrîşa êrîşa gereke nûka em xwe li hevdû bidin hevdû. Yanî serê me her taybet em em xwediyê vê ola vê çanda Mezopotamya Êzîdî û Elewî yan Halewî yan Elewî û Dirizî madem kî em em heman êrîşê de ne me berê me jî dê hev me jî tê xêr û em berxwedanê bera wê êrîşê de bikin. Min hûka niha destpêka wê naye û em na vala naçe jî. Wê bandorê li rewşa Sûrî jî kê mamosta. Bi rastî mamosta dem nema xulekek tenê me re maye. Di vê xulekê de Baweriya te Sûriya paşeroj de wê çawa bê? Vê ev rengrengiya han ku îro tevna Sûrî de heye wê ta kija astiyê min bêjin wê paşerojek nûjen bê ku her pêkhateyek mafên xwe bistînê û mafê wa di destûra nû de werê çespandin. Wê ta kija radê rola wan di hevgirtinê de hebê û rola wa di vê yekê de hebê. Min mamosta ez geşbînim destpêka vê şoreşê ya. Ez geşbînim ku nûjenkirin pêk tê. Çand nû dibe û ev tişta tu dibêjê derî jê re hatiye vekirin bi berxwedanê ha ne ji xwe de jî bi berxwedanê û ew berxwedan jî îro bo hêz jî ez wê baweriyê de me ku ew yek netew yan yek çand yan yek ziman yan yek ol Yani yek rê ol wê Sûrî de bi ser nekevî. Sûrî de ser nekevî lê jê re ked û xebat bê, jê re divê ev kesî ev pêkhatê ha ev ê gostemkarî din divê xwe bigihîne hevdû. Belê. Divê hevdû nas kin, tê naskirinê girt. Tê heta niha hevdû nas nedikirin. Belê. Mamosta pirseke tir jî aniha ev ev êrîş kirina li ser Swêda li ser Dirziyan û ji xwe dibêjin em ê ser Rojhilatê Firatê jî bikin. Tu dibînî jê dera wê, mesdera wê, bingeha wê netewî ye yan jî olî ye? Saet xweş mamosta. Ê min ez bêhtir dibînim rê olî ye. Mixabin. Yanî netewiyet jî kirine xizmeta wê rê ola xwe da. Ne olî ye jî, ne olî ye jî. Rê olî ye. Wek sinne em bibêjin. Wek sinne bi taybet wek sinne. Ez dibînim ew tenê ye. Û loma wextê ew tenê ew bi ser nakevî. Wê biêşê jî, wê biêşê jî. Bêhtir li berjewendiyê Sûriya niştimanî tê. Ev baweriya we, ev hewldanê wan a. Bêhtir ew ê tê de Aliyê alî nijadî jî bêhtir rola xwe di vê yekê dilîzîne. Ji ber ku Kurd hemû sinne ne. Yani nijadî kirine xizmeta wê de me got te. Mana dibe el-Uruba wel-Islam na. Belê. No no. Nabêje bil Uruba wel-Sinne. Dikine xizmeta xwe de. Yani heta ji wa werî. Lê weke niha min ji te re gotî ez geşbînim ku bi ser nakevê. Çima bi ser nakevê? Wek kuarkeka mêşê hebê û hemû tê dil te haybin yan fazla û tu derê kuarkê vekê na. Îro wa wa derê kuarkê vekir bi vê nejatperestiya xwe ya. Bi vê ya ku niha sine jî birayê me na. Bi navê rêola sine wa derê kuarkê vekir. Wa ew qa rêoleyî Tirkiyeyê û ew qa bawerî Tirkiyeyê û netewî Tirkiyeyê hemû çik şiyar kirin hêj got mafê xwe behsin. Bi çi şiyar kirin? Bi sitemkariya gotine serê wa. Seme. Lê weke niha me gotî war ew war e lê bihar ne ew bihar e ji war e. Ne ew bihar e. Lewra vêca paşerojeka geşbîn erênî ez dibînim ji Sûrî re û nexwazim ji pêkhata re. Belê. Mamoste Biradost bi rastî dem gelekî nema me re lê em dixwazin wisa tiştekî dîtir wilo ji aliyê van pêkhateyên ku î roja îro di Sûrî de bi rastî jî li ber gavna qirêjiyek kîndar îro li ser wa tê kirin pêlê kîndariyê ew gotara kîndar xîtab li kira heye gelekî jî tê çi tê xwestin bibêjin kemletê Kurd ka bêjin rêveberiya xweser çi ji wa tê xwestin ku îro dakaribe di pêşiya vê pêla xurt de birawestin. Ji alîkî siyasî em karin bêjin di qada navdewletî de xebatek divê aliyê diplomasî de wekî dî aliyê leşkerî jî em hêza xwe xurttir bikin lê aliyê roşenbîrî de em li roşenbîrî xwe vegerin û roşenbîrî xwe em em dawa kar û xebatê li wa bikin. Em werin bêjin. Ev kîna ku dibê bi rengê çaye û çi çareseriya wê naye. Em miletê xwe şiyar bikin, miletê xwe zana bikin, em rayê hevgirtina miletê xwe bikin û ez vê xalê jî bêjim. Ez dikarim bêjim durizî hêj dema Exnaton ve hene. Dema Exnaton ve û Exnaton ji xwe dibînin kesekî pîroz çimanê Nefertîtî oleka nû li Misirê peya kiribû û Nefertîtî ew ol ji Mezopotamya Kurdistanê biribû Misirê. Yanî hingê jî dîsa têkiliyê me û Êzidiyetê û Duriziyetê û Zerdeştê pevve girêdayî. Dawî de çêranûsa me yek. Belê yek. Bêvîna ku em di rojê pêş de em ji vê tevliheviyê xilas bin û rojeke û paşerojeke baş ji welatê Sûrî û gelê Sûrî re were nivîsandin. Belê mamosta Biradost Mîtanî ez gelekî dilxweş bûm beşdariya te di vê xelekê de û gelek spas ji bo te. Serçava bavê Raman ez jî serkeftin ji we re dixwazim. Ez jî kêfxweş bûm ku di riya we û televîzyona we re em karîbû ez va ramanê yanî cem min hinekî nûjen in û gelek pêwîst in ji me û birayê me yê pêkhatê Sûrî re bi taybet û navenda Mezopotamya re ku min ji temaşevana re pêşkêş kirin û em hêvî ne îşallah wê li berjewendiyê mileta û vê çanda avê. Belê Temaşevanên Televîzyona Rojava em vî hawayî gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvaneke din mêrê xêr û xweşiyê de.